Li taxa Queensê ya New Yorkê bazara şevê ya navneteweyî hate danîn. Li bazara ku zêdetir ji 100 firoşkar tê de heye, xwarinên cûr bi cûr ên zêdetir ji 100 mitbaxên welatên cihê tên firotin. Li bazarê ji Rojhilata Navîn heta Ewropayê, ji Asyayê heta Amerîkaya Başûr xwarin û şiraniyên cihê li benda mêvanan e. Havînê li bazarê her roja şemiyê muzîka zindî jî tê pêşkeşkirin. Li bazara şevê Carl Parma ku kufteya axtapotê ya mitbaxa Japonyayê çêdike wiha xeber da. Ev bazarek şevê ye ji bo wan kesên ku bi xwarinê an jî bazirganiyê re eleqedar in. Derfetek baş e. Li vir hemû xwarinpêj xwediyê tarîfên xwe pêk bînin. Xwarina ku ez çêdikim xwarinek Japonî ye ku navê wê takoyakî ye ku di kolanên Japonê de tê firotin. Di zimanê Japonî de tako tê manaya axtabûtê û yakî jî tê manaya rûn û pijandinê. Ev xwarin bêtir li bajêra Osakaya Japonî tê xwarin. Radu Sirbu ku li bazarê şiraniya Romanyayî ya bi navê Kurtos ango keka pêçandî difiroşe, wiha qala şiraniyên xwe kir. Kêka pêçay şirîniyeka bajêrê Transvilla Romanya ye. Pîrka min li dema em zarok bûn bo me ev şirîniye çêdikir. Hema bêje ev e 10 sal in li bajêrên New York û New Jersey û Connecticut di çalakiyên taybet de vê şirîniyê difiroşîn. Hevîrî li vî alavê girovir dipêçin, şekirê dêxine dûra wî û paşê di firnê de dibijêrîn. Hûn dikarin bi goza hindê û darçînê yan jî bi tiştên dî vê şirîniyê çêbikin. Carla Batista ku hatiye serdana bazarê bal kişand ser rengîniya bazara şevê û wiha domand. Oh my god, I come every year. I've been coming for about Ez her sal têm vê bazarê tê de çand, mirov û xwarinên cuda cuda cih digire. Ev cuda rengdariyê û dîmenekî taybet derdixe holê. Îro dema ku ez gihîştim bazarê, berê min keka Koreyî tehm kir, gelek xweş bû. Paşê min xwarina Meksîkoyê ya tacos xwar. Xwarin gelek xweş in. Eger derfeta we hebe, werin vir. Sinan Tunçdemir, Dengê Amerîka, New York.